Selamu aleykum. Aleyküm selam. Silêman rêka alemê pîs neke. Emro me çi nekire me negirî çovide rêkê de. Vî karî te ziyata alemê kî. Erê emro ev karê me kirî heram e? Erê heram e çunkî eziyeta misilmanan hemî şikla heram e ev e jî eziyet e. Silêman Pêxember sallallahu aleyhi ve sellemê nîşiya me day em rêka bisilmanan paqij û xweş bikin. Xwedê ji we razî be. Ya Rebî tu emn û imnahiya welatê me Kurdistanê biparêzî. Amîn. Tu xweşiyê, berfirehiyê û erzaniyê darêjî ser welatê me Kurdistanê. Amîn. Û hemî welatên misilmanan. Amîn. Ya Reb tu nexweşiyê û derbederiyê û êş û janan li ser Kurdistana me û hemî welatên misilmanan rake ya Reb. Amîn.